Ev destûra Xwedê û Xwedanê destûrê îro hijdeyî heyva êka li sala 2021 no em li vê derê wê bûne mêvan li bajêrê Şêxan li Êsimrê li hola Laliş û rêka birayê Ciwamêr Azad wesyetek gihande ma ev taybat ji bo xelkê ma ê mêt Efrînê ê hatîn li vê derkê mihacir bûn ev çend sal li vê derê. Wekî çawa sebeqeke me ya qewlî de dê bêje xiyar êkiş irkanê pîroz e û bi taybet qedrê mêvaniyê û nava civaka êzidiyatiyê de wekî çawa Şêx Fexrê Ahadiya wesiyet li civaka xwe ya miletê êzidî kirî wextê însanek mihacir bêt û wextê cî û warê wî ji destê wî biçêt û xolte bigirê bite ser bextê mirovî. Îro roj hemû birayek me ne ciwamêr e û tiştê me pê çêbit gorî taqeta xwe û qeweta xwe lazim em hemû şikit harîkar bîn li gel van ciwamêra. Ew şik ciwamêra xwe de cî, war, mal û milik bûn. Lê zirûfê dinyayê bi ser wan de hatin îro roj ewan zirûfê dinyayê hosa kir heta ev qonaxa hezarê kîlometera ji ciyê xwe dûr bikevin û îro roj wa xwe miletê xwe girtîn wê hatine di nava miletê xwe de îro roj divêt bi hemû şikla em çavê xwe bidêne van kesa ne mêvan in biran e divêt mirov dereceke rêzgirtineke mezin bo radanê tu her ciwamêra ew bi xwe sopasiya xelkê minteqa Şêxanê şik hemû kê dikan dibêjin daymen li gel me harîkar in. Xwedê xêra hemû ka qebûl biket her kesanekî çend got sebeqeke qewlî de dê te gotin dê bêje kesanekî dibînî û xêrekê vê ra bigehînî pirsyar neke tu ji kî dînî. Heke te xêrek dabî û bila te bi avê da berdabî li nix Xwedê hinda nabî. Bija xwêr tiştekî pîroz e, xêr, harîkarî tiştekî pîroz e. Şevêdiya min li nik mala birayê Firman bûyn, birader Azad î li wê derkî hazir bû. Hosa ser zirûfê di vî wextî pirsyar kir ji êkî ciwamêrekî ser rewşa wan gotî van roja gelek salmayeke dijwar şik wehatî û îd mehtac in û wereqêtwanê gazê wan çênebûyne. Û 43 mal in, çar mal jê birayê me ê xelkê misilman in, ew şikil gel wan mihacir in ê minteqa Efrînê ne û du mal şik mesîhî ne û êdî malên me ê êzidyan ne, yanî ededê wan hemû dibine 43 mal. Vêca bi rastî me ji kosa dît û me ser xwe ferz dît ke bi navê Cemîya Misteqbel ya Xeyrî, û firmanê ji vê derkê hazir e êkiş îndamê serekiyet di cemîyê de li wê derê. Me got em îro seredanekê li wan bikayîn û em biçîn li gel wan rûneyîn û tiştekî me pê çêbit gorî taqeta xwe û qeweta xwe em li gel van birayet xwe em di harîkar bîn. Ebû Tehsîn Eliyê me yê Şêx kî eva teqrîben berî du heyve ço ber rehma Xwedê. Hezar rehmetê Xwedê lê bit. Ew şik êkiş edwê cimîya me ya serekî bû. Xwedê xêra wan qebûl bikat, kurê wî êmanetek teslîmî me kir, got bi xêra gora babê min û dê dena çend aîlekî mihtac. Em dîsanekê bi navê Cimîya Misteqbel ya Xeyrî em dibêjin Xwedê xêra wan qebûl bikat û bi xêra gora wî em dê rabîn bo 43 mala. Em dê şeş barmîlêr gazê dê kirîn û her malekê dê hindek harîkariyê gel wan keyn û wekî dî şib em nîdeha xwe banga xwe digeyne miletê xwe yê êzidî her kesanekî bivêt harîkariyekê xêrekê qenciyekê bikat ededê wan 43 mal in li Şêxanên Êsibnê îtrûniştîne em hîvî ji wan dikeyn em recayê ji wan bikeyn. Bila tarîkar bin li gel miletê xwe, îro zirûfê dinyayê ne, rewşa wan e bi vî rengî ya mirov nizane sibe dê çî çêbêt. Heta Xwedê fereceke xêrê vekat, heta ew şêr bizivirin li ser cî û warê xwe. Mêvan mêvanê me ne û mêvan mêvanê Xwedê ye û lazim e em li çavê xwe keyn û em li ser serê xwe danîn. Em hemû birayê têkîn, ferqa me ji yek nîne. Gorî taqeta xwe, gotiye bend û taqet. Heta em biqayînin bi çî şiklî em harîkar gelwe bikin em dê gelwe harîkar bikin. Û rêz û silavên cemîya me, xelkê me, ê xudan xêr, ê li Ewropa hemûkê, ê harîkariyê li gel me diket, li gel cemîya me diket. Rêz û silavên hemûka bo we heyne û em banga xwe geyne hemûka li gel we tarîkar bin. Îca birayê Ew Tarî çend gotin ka. Bira destpêkê navê min Hikmet e, ez navê Êzdî Sûriyê. Destpêkê ez terhîb dikim bi birayê me yê ezîz Kek Merwan, ew hat ser dil û çavê me. Hatina we li gel me gelek ezîz e. Îcar bi navê Êzdî Sûrî, bi navê Mihacirên Sûriyê ez Cemîya Misteqbel spas dikim. Ev cemîya ya bi rastî alîkarî însanî belengaz dike, însanî perîşan dike. Îcar Kek Merwan tev îdara cemîyê yanê alîkariyekî gelek gelek mezin û gelek hêja di rexê miletî me dike. Bi rastî ez dibêjim em li hêrê ne bes em nav ehlê xwe ne. Em di şîxan de ne, îcar mala Xwedê ava em hatine şîxan. Şîxan yanî ew bi xwe ew bi xwe ew bûne xwedanê me. Rêberiya Bengeha Laliş bi seroketî Staz Azad gelek rexê me sikinî û gelek alîkarî me kirin. Îcar ev musaede tê ez bi navê Êzdiyê Sûriyê spasiya hemûka dikim, berîtiya spasiya miletê Şêxan dikim. Evna xudanê me ne û ehlê me ne. Spasiya Kek Azad dikim ev yanî gelek li rexê me sikînê musaede û alîkar teqdîm kirin. Cemîya Musteqbel bi rêveberiya Kek Merwan yanî gelek gelek ew rexê me sikinîn û gelek musaede teqdîm kirin. Îcar bi qenaetê me eva basmake kete tarîx. Yanî ev ev alîkare vî camêrî kir, mala wî ava, mala hemûka ava. Bi rastî em pê dihesên, em nav xudanê xwe ne, nav ehlê xwe ne, em ne bi gurbetê nehesin. Yanî wedayê herbê gel me derbas bû, gelek zehmet bû. Bes mala Xwedê ava, em hatine hêrê, me ev camêra nas kirin, em hatine nav xudanê xwe. Mala we ava, pir spasî we dikim, navê Êzdî Sûrî.